باش تماشاوان هجا جی برنامه مجارک و میوانک دیسا بورنن دبی برنامه مجارک و میوانک ده می بره خودن اروپای و جی چاوی اروپای روجرات نابین سوریه و کردستان و ترکیه بنرن نها gelme havaleme siyasetmedar و نویسکار و هروها روزنامه‌گر برز دمیر çelik هست برز دمیر مخیراتن Navxire da biz zor spas sıra burası. یا برز سری دم تنکی ست به واژه داوی راوسین تایبەتی ئالێکی لنبرا ربابريا خسر شامل هنا ديتن هنا ديسار نبرا ربابريا خسر وفرنسا واوروبا دي هرو عمر قد هنا ديتن شدن وشعبيه هكسي بانغا ربابريا جالي كنت ربابريا عبد الله اجرام بود بس حتى مجاري ده بس حتى سبات ده داخلينك ده هروا هاري داويد نهي تيرمه داخلينك ده و vê ki bandorek mezin ser Avrupa'ya çekil. Seri de geşedanên dawî hûn çawa şirovat kirin ê ku li Sûriyeyê û bi girêdayî banga rêber Abdullah Öcalan hûn çawa mirov çawa bigir dest. Zor spas dikim. Slavı germahici dişinim hem o havalı deru cirano çar parça Kurdistan İran. Rastı hem pevaje ki pürçüda da derbaz dibin. Aliye da hem o cihane da Aliye da ji rojlata navino Türkiye'de Aliye siyasiyo aboriyo sosyalo çanda pır tişki cuda te çekirin le cihane da sistema kapitalist emperyalist duhaze sistemeki pevaje ki nufta گرخه رخصتن بکن parasına beşte burun çeken. Ali Dınraji gele bindes geleme mina Kurt mina Alevi Dürzi Asuri Süryani mina Şiai Rojlata Navin وان جي دو خازي خدي ناسنامه خبه خدي چاندو فکر رمان خبه خبه رخصتنو پرستن بکن وانا جی nikah şeyi çelişki ve çatışma pırskırık heyi بله van yek diyan jin onca zanın hafta cotme 2023 yandı leşeri İsrailos Hamas'da Rojlat Alavinda gav gav roj roj pevaji pır nuh hat çekirin و پیواژه دا yani ایرو Hizbullah هبو Hamas هبو بله Husi Haçlı Şabi Van vekil savaşçı işte İrani bu devleti deselatari Rojrata Navin'daki roldan Van bu heze Van hat çıkandın fonksiyonu inisiyatife Van hat çıkandın Diyancı işte haşti aralığı 2020 çarandajı heteşe le Şam rejima بله beser eşatı tasfiye kır vancı bu deselatları Şam'ı van nezi nehmeyi heteşe kasede heteşe dürzi heteşe Erebe Alevyan navana da nakoki navana da nikaş navana da carcar şer بله hatta ser dürziyan ser Erebe Alevyan raji kom genosit hat çekirin van pevajiyanda işte Serok Öcalan'cı hem Dahyani hem Peyman hem Gotuno Fikro Romanakva Diyarkır evjitişki balkeş bom çi bu yani her tişta beri 27 Şubat 2025'de Dahyana Brez Öcalan'da e, haştiyo civaka demokratik diyar bum yani بله bu çare seriya pırskırıka zaman, çant, nasname, aboriyo, siyasiyo, sosyal deselatariera devlet ve terbazına da بله dışı devlet o deselatari çuma le 5000 sal beri devlet tüne bu, deselatari tüne bu. Ama civak he bu, civak demokratik bu, بله ekolojik bu, abori bu.
ser hêza xwe, ser rêxistina xwe, hemû îhtiyacıya xwe, hemû daxwaziya xwe li gor xwe anîbû ziman. Va 5,000 6,000 sal roşunda desthilatdariyê devlet avabûne desthilatdarî û avabûna devletê da jî şer çêbûne. Şer girêdayî devletê, girêdayî desthilatdariyê desthilatdarî devlet tune bu şer jî tune. Servî jî madem em haştî dixwazin, madem em civaka demokratik dixwazin, haştî û civaka demokratik jî girêdayî ne desthilatdariyê, girêdayî ne e, devlete teverê dervayê devlet, dervayê desthilatdarî em jiyanekî nû gerava bikin. Erê 1978 da me Partiya Karkerê Kurdistan ava kir, ev dem roj ev pevajiyê da rast e Kurdistan avakirina Kurdistan azadbûna Kurdistanê tişkî fırsat û derfet hebû. Çima cihanê da du kutup hebû. Kutuba Sovyet sistemî û lê sistema kapitalîst emperyalîst sistem navana da nakokî hebû. Gelê bindestara jî va nakokiya wan fırsat û derfet bû. Ama pevajî hatiye guhertin va pevajiyê da mîna Partiya Karkerê Kurdistan rola xwe, misyona xwe anî cî îro şunda gerek gav kî nû em bavên ev gav jî hem lê girêdayî çêk nine, girêdayî şiddet nine, girêdayî siyasetê demokratîk e li ser wan pevajiyê da jî hem aliyê me Kurdan da hem derve me Kurdan da nîqaş heye, eleştiri heye, rexne heye, rexnedarî heye. Ew jî tiştê nû heye. Ser wan jî tabii devleta Tirk jî va sed sala inkar, katliam, jenosit li hatî meşandin ser Kurd û Kurdistanî ra. Va pevajiya rojhilata navîn da pevajiya cîhanê da devleta Tirk jî dizane ke sed sal berê nikare carê din Kurda inkar bike. Kurda tekoşin kiriye, ser tekoşiniya Kurdistanî ra ana Kurd hatî nas kirin. Fikr û ramanê Kurda hemû cîhanê da îro qebûl kirine. Gelê bindesta hemû baweriya xwe girêdayî Serok Öcalan û rêxistina tevgera azadiya Kurdistanê da cîgirtî. Devleta Tirk jî va pevajiyê da zor û zahmet da mecbur mayê qebûl kiriye va pevajiyê da. Ama gorê xwe dixwaze gav bavê. Va gav aftin ra jî aliyê din ra jî dixwaze ser HTŞ, ser SMO, Suriye Milli Ordusu, ser wana jî cardin şer li hemberî Kurda, hemberî xeser reveberiya xeser da, hemberî Kasê da cardin dixwaze şer jî werê çêkirin. Derf ser HTŞ bandor dike. Hûn jî zanin dehê adarê 2025 da Xeser'de Brez Mazlum Abdiyo Kolani peyanê nû imza kirîbû. Peyamên da aştî hebû Suriya demokratik sistem avakirina sistemê demokratik nîşan kirîbû, diyar kirîbû. Devleta Tirk bandor kir HTŞ va gor peyamê pozisyon negirt anayasayı inkar anayasayı tekçi ilan kır. Beşta işte HTŞ SDG cardın hem Paris'te de gerebatın cemhev devlet atık cardın bandor kır ser HTŞ vanajı iptal bu. Ama evdema HTŞ çün ser dürziyan katliamı jenositi dürziyancı parçekirin ve em sanın ki devlet Türk eri mecbur mayı dohazı sed sal beri li inkari
Kurdara çareseriye çekirin ama cardıncı duhazı mina xwebe yani e, Kurt azat nebe Kurt xwedî nasname û çand û fikr û ramanê xwe nebe xwe rexistin neke gorê xwe dixwaze va pevajiyê de هبل hilbikin. يعني ام فياج برسن يعني لعليكي وجهاني زمان كتي روشك زور وزعمت سبركو بباجوين شرط مرزين جهاني تنگوارتن شهر دجوار دبي و تركيا دينا ما بيجي كيفنا ما تنگاسي كي ومجبوري كردات بينن ست سال بره جمهوريتي كنجي دشهر مزند كتن زور وزعمتي دسي خوابتن كردان و كرد بهواري وانچي و كنجي كرد بهواري وانچي انجام گرتن بسر كتن لبس Divê pêvajoyê de alêkî destên çareseriyê dirêjdikin bi taybetî pêşengiya Serokê MHP Devlet Bahçeli de û pêvajoyekê diyalog hattî dest pê kirin, komisyon hatine avakirin, serveyekê serbanga Rêber Abdullah Öcalan PKK dawî li Partiya xwe anî û çekişe utandin, gavên girîng avetin komisyon meclisiyatî avakirin, divê pêvajoyek û komisyon meclisiyatî avakirin û niqaş tên kirin. وزیر کار در و حکام فیدان هەوڵی کو دانستندنا نابرا شامی و قام شده انگار به بره خواست آستان بکو و برواج بکه من به هولدانا لالی کی روی کی نشاندن لالی نه روی تن نشاندن بیا گلو باندور چوا سر به واجوی بکه و چوا رل پیشا چاره سریه بکه آجور و چوا بختمینه Rastın hem tevgere azadi hem de Serok Öcalan ji bo çareseriya Pırskirka Kurt ji bo haştiyo civaka demokratik gavi pır diroki aftiye hem daxwaza wan hem fikru ramanı wan hem nezikmana wan stratejik e. Ne gor devleta Türk taktiksel ne gor Evet. derfet û fırsatê îro çawa em daha xwe xurt û bilind bikin. Ama devleta Türk wer samimî nine, dürüst nine. Yani eğer fırsat û derfet bikeve dest wan dixwaze rastî tevgera azadî hem alî leşkerî de hem alî siyasî hem alî diplomasi de tasfiye bikin. شوال بر Va ابطال جلان دبیجی چهار سری د هفکاری و خوشگبراتیا گل کرد و ترک و گلن روزات نوید rast. ینگازه Zaten eşkera bu ku 2011 îro 14 sale xesera demokratika Suriye'de e, hemû gel, hemû bawer, hemû ol, hemû nasname komîna xwe meclisa xwe ava kiriye ser komîn û meclisa xwe de daxwaza xwe ihtiyaca xwe hemû li gor demokrasiya rastî de cîgirtiye dîne zaman بله daxwaza tevger azad tevgera Kurdistanê daxwaza fikro ramana paradigma serokojaran zaten ev sistema hemberê sistema kapitalist modernite sistema demokratik modernite hemberê netev ulus netev demokratik vay ne gor etnisiteyi ne gor aboriyi ne gor olo bavariyanı va tişki nuhe zaten ana fırsat u derfet zedayı tevger azadi saya va paradigmayı saya va perspektifi va بله tişki evrensel evrenseli ji destime kurte fırsat u derfetime zedeyi devlet da Türkçe tengasiyi da zoru zahmet dahi hem Ali Abori de hem Ali siyasi hem Ali diplomasiyi de çaresiz mayin ev çaresizliği cardın duhası le ittifaka kurdu Türkan da devlet akla daha rexistin bika. Ama Ali'den da jî duhası cardın şerda leşkeri da kurda hemu tüne bikin. Yani باش ام هک katliamı علی چهار هک بمشن işte devlet ana yeknine hem iktidara AKP MHP'de nezik buna çareseriya Kurdu Kurdistani da fark cuda cudanı بله hem nezik buna şerru haçtı da devlet yeknine mesela Gotuna Erdoğan'ı Bahçeli hev nagre Gotuna MHP AKP hev nagre ya jî Gotuna Hakan Fidanoğlu
Devlet Bahçeli hep nabire. E, Nezik buna devlet e, rastlıcı ana belki blokun. Bloka yekemin tebe leşkeri ne çareyi بله İroş'unda emgere çareseriya siyaset ve diplomasi denen zaman Ali'den na debe şer e, Kurt fediye mafya fenene çeheyi medayı İroş'unda naxwazin nikarin tişkibin bikin derfet fırsat devlet heye tevger azadi zaten tüne büye le inisiyatifu hêzê wan hemû me şikandine em çima müzakere bikin em çima sermaserlinin din jî sêmîn jî dibe ya rojhilata navîn hatiye guherdin cîhan hatiye guherdin rojhilata navîn da yani îro nasnameyek hati inkar kirin hele hele 1916 Sykes-Picot Kurdistan parça bune parça buna Kurdistan'da e, Kurt, Alevi, Durzi, Asuri, Süryani hemu inkar bunu dema hazaru nesdu bistu sisyan dema Lozan'da e, Kurt tüne Alevi tüne Asuri Süryani tüne Keldani tüne Ezidi tüne ama Keldani Asuri Süryani Ezidi Kurt Alevi İro hemu dibe em çanda xwe zimanê xwe em nasleme xwe em henin em jî dixwazin jiyanê hevpar da hemû gelan da hemû ola baweran da em jiyanê hevpar da çi bigirin vajî îro bu dinamizmê ji bo civaka demokratîk re bûye serdem va serdemî jî mecbur digereke devleta ter devleta Suriye, devleta Irak'ı Kurdo Kurdistan'ı gor mafya wan zanonge xwe da yasa û anayasa xwe da gere wana hemû bigirin garanti ama devleta Tirk ve alî da jî samimînê durustnê ser wî jî erê Partiya Karkerê Kurdistanê meha Gulanê da gavkê pirdirokî avtî kot erê بله em xwe fes dikin em çêkê xwe danin va stratejî ama va به حق و حقوق نبه گره سیستما دموکراتیک سیستما حقوقی وره آوا کرن او سیستم da gere em jî hebin em jî cî xwe bigirin em amadenin hatta yansıda tirmeyê de jî sî havalê gerila lê çekê xwe şewitandin ku em amadenin ama devlet jî gerek gav beva devlet îro komisyon ava kiriye komisyon yani yekî cotmehê gorê pevajî çi gav were avtin yasa û anayasa çi tê girtin wana diyar dikin eger devlet samî bibe cotmeh û kanûna yani meha kanûnê da yasa û anayasa gerek werin çekirin ava kirin eger samîmî nebe ya jî nav blokan da kîjan daha xurt û hêz bin diyar dibe ihtimali va proje devleta yani ne باشه proje Bahçeli ne proje Erdoğan'ı بله proje devleta Türkiye proje da eğer Erdoğan e, çareseriyle rızalık bininci e, desalatariya Erdoğan berdavamı. Eğer ne be sistema Erdoğan desalatariya AKP tasfiye be بله devlet atar her seçimi de desalatariye Nuh verin çekirin ev desalatariye çareseriya pırskır kapırt caridin verini kaçkırın. باشه Müzakere kırın. ها کمیسیون دمک هاتیا واکرین و her izlede parlamenterin AKP'nin de komisyon edenin işte CHP çavderi ve sevi komisyon için ev komisyon de çok az karbe peşengiya ve pevajoyu bike de çok az karbe güvertini ve güvertini bike o hatta ha secimi çekirin gori çavderi ve sırban civinan ve encamak çava bikirin o lazım çi bike çi bit peş yapar Yani aslında bir komisyoncuyum.
meclis inisiyatif bigirta, dikarî her tiş her gav bavta. Fakat ikna kırına civak, ikna kırına partiye siyasi lazım bu. Servici komisyonu da xwast hemû partî bigira siyasal temsiliyetê xwe fikr û ramanê xwe pêşniyara xwe bînin ziman ev pêşniyara fikr û ramanê wana ra jî sistemê nûh da her parti rol û misyona xwe bînince بله servici komisyon avakirin tişkî balkeşê tişkî cudayê dirokiyê ama komisyon îroşunda îroşunda sistema demokratik çi lazım e. Sistema demokratik ra em çi fam dikin ya jî çi werin hinkirin wana gere werin masêda nîxaş û müzakere bikin. Gava yekemîn her tişta berî înkara Kurd û Kurdistanî ra gere devleta Tirk xwe biguhere. Gava yekemîn Kurd heye ev mafê xwe heye. Mafê Kurda çi ye? Zimanı nasnameyê çandê بله xwe rexistinkirin e. Vana û gere werin qebul kirin. Servî jî gava duemîn gere terörle mücadele, kanuna terörle mücadele kanunu fesbe, بله rabe. Düdüyan TC yasayı kanuni hemberi Kurdu Kurdistan'ı çeyi vana hemu gere vere temiz kirin, بله pakış kirin. Sisyan anayasa ki anayasa ki demokratik, sivil, azat kirin, verin çekirin, ev anayasaya da zamanı perverde, zamanı dahi perverde, بله veri güvence, nasname e, verin kabul kirin, hem nasname kurda, hem nasname riyahak, yani Aleviyan, verin kabul kirin, بله ser bandora kurda da çi heye li aliye qedexe kirin wana hemur rabin بله yekî mîna kavima yani çima irada kurda îro imkan kirin lê irada wan tê şikandin devlet va sê carê qawîm avtê davê بله ser şaredariyên Kurd û Kurdistanê wana hemû gere werin rakirin بله yani em dibêjin ya yol temizliği pakişkirina rî çi بله heye îroşunda hemû hemberî Kurda qedexkirin yasal kanun anayasa çi heye gere wana hemû rabin. بله Pişta wan Hacı, jî pişta wan jî ana girtîgahê da deh hezaran siyasetmedar me heye. Deh hezaran siyasetmedarê Kurd û Kurdistanê heye derva welat mîna yekê mîna min sürgîne gere qedexkirina wana jî rabe. بله Van jî azad bin. Komisyon va misyona xwe eger bînin cî mümkün meya cotmeya ya jî en derengî meya kanûnê da ji bo avakirina civaka demokratik da بله en azından iklim û hewayekî pir balkêş were çekirin. Şunda jî zaten hem Brez Öcalan û devlet hem Partiya Karkerê Kurdistan û devlet li ser maseyê müzakere xwe de rûniştandin بله gore müzakere ederjîn takvim de çekirin devlet çi gav aftiye çi gav mayî kinga gava dibajê hemberî ev gav aftina devlet jî rexistina Partiya Karkerê Kurdistan tevgera azadî jî gor ev takvimê rolü misyona xwe dînî çi. بله نه yani komisyon hata bakırın Rebel Abdullah Öcalan gotu gerek komisyon hamu pek hata yani ne tane partiyen siyasi sadece sivil reksine demokratik ve hamu ünlüler civaki tenava komisyon edici birin yani düğün evveli kemi bes aliyetne lazım bir komisyon karbi Rebel Abdullah Öcalan ser masiyerine hatta ha çiçek gibi sanatı rojeve gel ko ev komisyon Rebel Abdullah Öcalan rûnene ango tecrit hej berdam ki tecrit azadiya fiziki pek ne
Evet çoğu peş bir kere anji ve çoğu garibi biraz Abdullah Öcalan ve çok garibi rola baş verecek. Rast yani avakrına komisyon sadece gor anayasa ve yasa nene hemu civaka demokratik da ki hene ev nasname xwe ev fikr û ramanê xwe wanara gere hevdîtîn çêka nîqaş bike alîbê hene êzîdê heye Asûrî Suryanî heye feminîst heye ekolojîst heye Beli, Ereb heye Kurd heye fikr û ramanê wan pêşniyar wana bigire serê wan ra jî gava yekemin de gere buçan İmralı'da Serokocanlarla hevdetin çünkü va peşniyara Serokocanlarla beli, Fıkrı Rahman hatta 27 Şubat'ta haşlıyor Civaka Demokratik Avakır'ın Diyarbakır Brez Öcalan bu. Gere Brez Öcalan hevdetin çek ama Hiroş'unda İmralıcı gere vala be. beli, Brez Öcalan'cı azap be fiziki azadiya xwe de ew jî bikaribe hemû civakta bikeve tekilî û hem fikr û ramanê xwe bîne ziman hem jî pêşniyar û fikr û ramanê gelan bigire. beli, Yani sistema demokratîk ra Birêz Öcalan çi dixwaze? Gere Ereb bizane, gere Ezîdî bizane, gere jin bijane, gere ketkar bizane. Hemû kes gerek zanim. Çima erê Beli, çima Komara Demokratik. Komara Demokratik de çi mana ya da ya jî Netev Demokratik de çi mana Netev Demokratik de çima ısrar dike. ya Çima gerek evde nikaşın berfireh ser bekiri. erê Beli, ya jî jiyanê hevpar de çi mana çima em desthilatî derbasbin me desthilatî nexwastiye em dixwazin jiyanê hevpar da cî bigirin. Bana gere jî Birêz Öcalan beli, hemû rexistin da hemû partiyan da hemû sendika û rexistinê sivîl ra were teklîfîya xwe çêkir. Ser wî jî tecrit gere were şikandin. beli. Azadiya Birêz Öcalan were cî. باشه پرسame dawi se çar dakika tukar bir bırak vakti me ku zoome daima hendike zamanı tecrit zamanı siyasete u zamanı çapemeniye heji ne zamanı çareseri ne zamanı aştiyi ev bandorek çava ser pek başladık. Rastı mesela AKP jî MHP jî hemû dibêjin terörsüz Türkiye. Yani em terörist mi? Terör Partiya Karkerê Kurdistan terörist mi? Beli, Mafê Kurda anî ziman ji bo înkarkirina Kurda çêk girtiye destê xwe. Her tişta berê gere desthilatar AKP û MHP ba gotina xwe ra îro şunda derbas be yani çareseriya civaka demokratik madem de beli, diyar hatiye diyar kırını ava wan imkanı îro şunda zaman pir mühim e. Zamanı demokratik, zamanı hevpariye, zamanı biratî, zamanı aştî werin ditîno gotin. E, Zaten em jî dibêjin Birêz Öcalan û Partiya Karkerê Kurdistan jî ji bo 15 tabaxê îro şunda devlet çima xwe îro şunda gorê pawajê xwe bike gav bi gav beli, nokta bi nokta hatî bi ziman erê em îtifaqê Kurd û Tirka dixwazin em jiyanê hevpar dixwazin em jiyanê haştî û biratî da em amade nin ama beli, em terör ninin em hatî înkar kirin em hatine komkujî û jenosit derbas binin îro şunda em dixwazin ji zimanê xwe ev çandê xwe ev nasname xwe mîna Tirk mîna beli, Ereb mîna Fars coğrafya xwe qadîm da cî bigira xwe rixistin bike xwedî maf û fikr û ramanê xwe bin. beli. Em gerek spaskin Heval Demir. Pasxweş be ez spas dikim derfet Beli, dame beli. Belki maşavan hejat ve silav riz. bijara ku mêvanek de hevalê me siyasetmedar û nivîskar deman demê de rojnameger Demîr Çelik li gel dabû geştdanên girîng li xwendin em gelek spas kirin dema xweş